Du pirin, yek ji erebet sere diçin û şembelîlka hûn dibînin. Niha amadekariya xwe bikim û bikevim rê biçim. Ez li virê hinek bisekinim. Pira ku ez sere hatim, pira ku erebet sere diçin ema li vir pireke dîrokî ez bawerim. Dişibe pira dehderî yan jî ew pira deve geçîdê. Mîmara wê çêkirina wê û kevirê wê tev wisa ne. Ev pir û pira di jî pira ku erebet sere diçin. Ew asfaltkirî ye lê ev pir ne asfaltkirî ye. Ser vê ji xwe girtine rê girtine yanî erebe nikarin tê re derbas bibin. Du pir in yek ji erebe di ser re diçin û şembelîlka hûn dibînin. Ava ku ji kaniyên derbûne tê di binê vê pirê de diçe. Ez riya xwe ez ê dewam bikim. Tenê xwest vê pirê nîşanî we bidim. Yanî eger hûn bixwazin di riya ku ez tê re hatime di wê riyê de derbasî Qereçdaxê bibin û nê van cihê xweş bibînin. Lê eger hûn di riya Rihayê de biçin mixabin û nê vir nebînin. Çimkî Ev li ser riya ku meriş pirinç dike ber milê çepê ve dikeve ser wê riyê ye. Kevirên şayikî xweş stûr û kele weke kevirên kelehê kelehê Namedê ji xwe heman kevirî hatine çêkirin û qaçayê jî hûn dibînin şerbelî kene. Ez ê riya xwe berdewam bikim. Li alîkî berf, li alîkî ev kevirên reş û li aliyê din pireke dîrokî. Ez niha riya xwe berdewam dikim. Mirov, bedena mirov bi xwezayê re, bi van dîmenên ku niha hûn dibînin re dibe yek. Belê ev der gundê Qerebexçe. Piştî mirov ji Qerebexçe derket qenderê 500 metreyekî li milê çapê ev rê heye. Ev rê îşte diçe Qerejdaxê 14 kîlometre ji serê girê Qerejdaxê re maye. Baktın güneşi var, hemen motora bindin değil mi? Aynen öyle. 3 aydır binemiyorum. Kesê ku derketibûne Qereçdaxê yek bi yek vedigerin dana xwe hewa konvoyê hûn dibînin bi hezaran wesayît yanî erebe daketin. Heqeten mirov divê qey bajarek tev hatiye vir. Recifîm hinekî ez ê li vir çekî rawestim. Yani berfê baş girtiye erd. Hema bêje nîv metre heye ev der. Belê. Hûn dibînin. Em hatin dawiya vê vîdeoyê jî. Ez ê niha vegerim.